گوندێکی کاڤڵ و وێرانکری و گوندێکی ڕۆژانە دەنگی موشەکان لێت هێتن و ژیان تێدا نەهێلایی بەلێ بەرامبەر وێ چەندێ دەنگێ سازا دڵشادی و دەنگێ دنیا بەرواری دیگەهیتە ئەڤان خانیên ku hatîne valakirin û jiyan têda nemayî belê ev jine destberdarî hunerê xwe nebûye û sererayî ku rojane li nêzik mala wan mûşek lê dikevin ji layê leşkerê Tirkiya ve bi bihaneya hebûna gerîlayên PKK. gelek cara ez bême Seydayê Dilşad bême were defme pêk ve bixwistiranan bêjîn em provat dikein em tirînê xarê keyfametê yani ev jî cîranê me ye em tirînê xarê devê ku em bixwistiranan bêjîn provat dikein belê di hendê tema topek havêtiyan jî qesif kir teyarê û me gelek nexweş dibît ku ya wel mikirî yani ez strana bêjim yani ema ku qesfê dikin hema ez bixwistiranê dibêjim belê. Rojane Dilşad ji gundê Dêrîşkê qesta gundê bêdihê diketin li mala Dunyayê û bi hevra stranan bû evan kavlexaniyan dibêjin û strana bû gundekê vala û bêxudan dibêjin. Bi dîtna Dilşadî huner li her cihekî bîtin xudan şêtin berdewamiyê pê bidetin lewma li gundekê wesa ku berdewam metirsî li ser hey strangotinê jî pameka Hezar wek min divêrê de bi van derd û kulan kuştê. Wextê ez xwedbînim tinê li vî gundî da û ev gundeyê çûlkirî bû min umêd pitir çêdibîtin bû min pitir bawerî çêdibît ke ez yê heym û dinyaya hey wekû afiretek wekû hunermendek gundê xwe da tinê û dest şûnerê xwe. Dunya berwarî zêdetirî heft salan e stranan dibêjîtin û beşdarî di çendîn ahengan da bûye û dunya digel malbata xwe destberdarî gundê xwe nebûyne û her wesa berdewamî daye stran gotinê her çende demê stranan dibêjît çi kesnînin guhdariya wê bikin ev tinê yadgarî di mêşkê wê da vedgerne ve û xemên xwe sivik diket. Kawa Emer dengê Emerîka Nahiya Kanîmasê